Kadar Pîrê, berdevkê Saziya Kurd Bê Sînor ji Parîsê ji Fransa li gel min e. Kak Kadar bi xêr hatî. Îro hinek tiştê xerîb çêdibin. Mesela Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Miqdad eşkere dibêje ku ew piştgiriya eşîret û çekdarên ser bi eşîretên Dêrezorê ve dikin û li aliyê din Tirkiye dibêje wê şerê Dêrezorê dirêj berdewam bike. Tu çawa vê yekê dibînî Kek Kadar? Êvar baş, êvar baş, dubare silav ji bo te û ji bo temaşevanên te. Tişkî xerîb tune, ji xwe zaten wan çîrokê xwe eşkere kirin. Êgê berê xuyanînê. Gem vegerin piçkî bi paş de, ji xwe dewleta tirka û qet qal nek bi mesela dijminaya wê na ji kurdan û çawa dixwaze ku kurd nebin, kurd bêhêz bin, kurd bêşexsiyet bin. Evaya yanî tê nayê qalkirin lê di aliyê rejîmê û û hevalbendê wê na taybet Îran û ew çetê bi ser Îran ve çê ew çetê ê Fatimiyûnê, Necba e, Hizballayê Libnanî yê, Hasan Nasrallayê ev giş van berî demekê eşkere dikir di çi haziriyê xwe dikin ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa dixwazin Emerîka yanî ew dibên Emerîka bes eşkere jî digotin hêzên Qesed çawa me tune bikin, em çawa wê xakê vegerînin ji bo mesela rejîm vegere her tişt wek berê wek tiştek nebûye. Lê tiştê ginha bû emrekî di nav xwe di hundirê Qesedê de bû mesela gi fermandarek dan alîkî ji ber gi pir problemî wî fesad û muxederat û çûrokî pir bûn dan alîkî Evan û ca evê de ev çîrokaya dest pê kir û xwestin ji xwe bi kar bînin, têxin bin berjewendiyê xwe de û binav bikin ki mesele Kurd û Ereb in yanî herro êrîş ji aliyê Minbic û Serêkaniyê û Girê Spî li ser Tertemir û wê sînorê han dibe, tim jî bi navê çetê Tirkan e. Îro eynan ew êrîş dibin û ca bi navê eşîran e. Cebhetu Nusra dev ji Idlib qeryayê hatiye aliyê Minbic ji bo êrîşa êrîşî Minbicê bike bi navê eşîra. Çîrok zelal bû, em karin vê bêjin êno tiştê gi îro vê sibê li dor çar pêncê sibê qediya mesela paqijkirin ji ew ew xakana ê gi wan çeta çetê dewleta Sûriyê û Îranê û piştgirtiya Tirka gi xistibûn bin kontrola xwe de Di 11 roja de me progra yanî programek van dewleta bi hev re danîbûn ji bo tunebûna vê xweseriya demokrat lê îro vê sibê ew mîzgîniya gihat mîzgîniya dawiya probl wê wê wan pîlanê gi gi bi hev re li hev kirbûn. Mesela Erdogan û siyaseta wa yan Hakan Fîdan em nizanim çi navê qirêj li dinyê heye mere bi waxînê Karê Hakan Fîdan li deynî ser zimanê xwe bê Kurd xaka Ereba dagir dikin ew jî ji bo eynen meselê îthare bike fitna Kurdî Erebî derxîne û ji bîr dike bê wan li Efrîn û li Girê Spî û li Serê Kaniyê û li wan bajarê dê çi xerabî û çi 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 tehlûke bi serê Kurda de anîne. Hêzên li wir hevbeş bi hev re Kurd û Ereb çîroka wa îro vê sibê qediya lê wê neha dawî bi ji ber ev dijminana yanî Mixabin dijminê me xurt in. Çi rejîma Sûriyê bi û hevalbendê wê Rûs û Wê demê kek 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 Kadar wê demê yanî pêwendiyên li gel Sûriyê ku hinekî hebûn dizanim yanî vê dawê zeîf bûbûn lawaz bûbûn ew pêwendî neman yanî pêwendiyên Rêveberiya Xweser û û hikûmeta Sûriyê êdî dawî lê hatin. Na ne vî şiklî mamoste. Xweseriya xweseriya demokrat bi yani çîrok ne di demkê de di wê lehzê de wek dibê difikir û nuka van wilo kir deka jî her tiştî war qut bikim û ew çend komê wayî gi gi di li Qamişlo yan li Hesekê û Murebba Emnî jî dibêjin dem bidin alîkî ji xwe dana wana saetekê mesele ne mesele ne ev ê lê ekîd wê tesîra wêna pir hebe ekîd ji ber gi rejîm Ti carî nehatî dan û stendin bi şeklekî ceddî bike. Ji ber ku wan fêm kiriye rejîma Esed fêm kiriye gê bi ceddî têkeve tîkiliya bi xweseriya demokrat de daxwaziyê gê ew sê xalê sereke yê gi xweseriya demokrat cê venagere ew zanê gi ew mirina rejîmê di wir de yî ji bo wilo rejîm tim dixwaze gi problema derxîne emrê wê dirêj bike û bi navê hinkê de Îran jî eyna di çîrokê de dixwaze gi çîrokna li aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê derxîne ji bo gi ew hêzaya bi xwe micûl bê, zeîf bibe, tune bibe, ji bo gi Amerîka. Rê jêrvala bibe riya wê Bexdê, Tehran, Beyrût, Şamê neyê girtin. Yanî gelek tişt di nav di nav hevdû de ne. Xweseriya Demokrat bi rastî jî û vê siyaseta ginha dike ev 12 13 sal û em giyan vê asta han serkeftin di heme alî de hem aliyê eskerî hem siyasî hem diplomasî bi rastî pasîk mezin ji warê ji ber gi di nav wiqa dijmin de karîbûn xwe îdare bikin û bi vî şiklê han û wê hêzê û wê xwediyê ava bikin bi rastî tiştî pir mezin e, pir baş e, pir silav û spasîk mezin ji bo wan e. Kak Kadar tiştekî din meselen Feysel Miqdad dibêje Amerîka siyaseteke dirû bi rê ve dibe. Li alîkî piştgiriya Tirkiyê dike, yanî li alîkî hevpeymaniya Tirkiyê dike. Li alê din jî alîkariya YPG'ê dike. Yanî ev tiştê ku çêdibin hemû li pêşiya çavên Amerîka çêdibin û li wan mentiqan çêdibin ku nüfûza Amerîka ye. Yani çi Dêre Zor be, çi Reqa be, çi çi Qamîşlo be, çi Serêkanî û Girê Spî hemû berê hemû Amerîka li wir bû yanî. Heta niha jî Amerîka li wir e. Amerîka çima zanî ji bo min dixwazim vê fêm bikim. Sebeb çi bû ku Amerîka aktîf, çalak rê li ber wan çekdarên eşîretên Ereb negirt? Ra te jî te jî ket nefsa çîroka wa dû tu dibê çekdarên eşîre ne çekdarên Na na ez yanî muselehîn. Îsabe, çeta hema tu çi hema tu çi dibêjî bêj. Kevne DAIŞ. Kevne DAIŞ. Mesaja mesaja te jî pir muhim e. Mesaja muhim e. Yani ew resmî navê wan muselehîn in ji ber ku ez tiştek din ji te re bêjim. Gelek ji wan gelek ji wan berê di nava Hesedê de bûn. Mamoste hîn jî hîn jî û pirê ê gil wir şer jî kirin ji eynan eşîranê ji eynan malbatanê Û îro îro li dîwana Egêdata dîsê der yek ji xwe nav xwe wan yek ji nav xwe derxistin û û û hilbijartin û kirin ew şêxê şêxê eşîrê. Yanî ev mesele ji bo mesela yanî ji xwe zelal e ji me teva re ji te re jî û ji temaşevanan re jî mesele ji wan Egêdata pirê wana di nav hêzên Qesed de ne. Pirê wana şehîd jî ketin dema gi şerê DAIŞ dikirin. Yani em vê meselê bera ji bo mezar. Mesela Amerîka. Amerîka. Amerîka ne yani ne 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 işqa wê ji Kurda re tune, ne ji ber ku çavê me keskê ya şînê yan gewr in kêfa wê ji me. Amerîka li berjewendiyê xwe digere. Dema ku ku mesleha wê û dewleta Tirka ji xwe eşkere vê dawiyê yanî tev Efrîn jî destê Amerîka tê hebû, Girê Spî û Serê Kaniyê vê dawiyê Bi bi planê Amerîkiya û îtîfaqa Amerîkiya û tesrîhatê Trump ev mesele pir eşkere bû. Lê Amerîka berî gê dan û sendinê bi Kurda bike û alîkariya Kurda bike bi van çetê Ereba re ê gi ê gi bi navê Cêşil Hur bûn, Cêşil Wetenî ana navê wa ye her carê navkê xwe dikin lê hew kêm dimînin ew kesê gi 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 tim jî dij wek xistine serê wa dê dijmina dijminaya Kurda. Bi wan re kir carek û di do û sisê ew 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 perwerde dikirin, bi çek dikirin, derbasî Sûriyê dibûn yan tevlî Cebheti Misra dibûn tev çekê xwe yan jî bigurîn. Selametî be. Çekê xwe jî ji war dihiştin, hinek tev çekê xwe tevlî DAIŞ û û Cebheti Misra dibûn. Heta giyan behwerîkê gi kesek ji Kurda pê bi kes tine bi vî barî rabe. Kurd xwe biparêzê û vê xaka xwe parêze û miletê ev pêkhatiyê vê vê bolgê biparêze gi karibe ji van çetê DAIŞ xelas be. Geleka ji kurdê me û siyasetmedar jî xwe bi nav û deng dibînin. Niha jî gelek ji wa ketin eyna xefkê de. Niza ketin xefkê de niza ew jî bi pîlanê wa re berê ji berê di girêdayîne ino şerê gi dibe ma me berê gotî çişîmel dêrê yê em û em û em û ereba hûn me û ereba berra hevdû didin. Çîrok ne ev e, çîrok tu nikari van çetê DAIŞ nêzîkî xwe di sînorê xwe di bihêle. Divê ti nebin. Ê baş e, çawa ti nebin? Amerîka alîkariya me alîkariya me kir ji bo vêna. Di resmiyeta Amerîka de pir eşkere dibêjin ino em piştgirtiya hêzên Qesed dikin ji bo tîrorê ti nebikin. Lê di van rûniştinê berî du roja û sê roja çêbûn eşkere wan yanî ev gotinê devê Amerîkiyan û ez wek mesela yanî malûme jî dikare dikare bigire Amerîka resmî piştgirtiya Qesed girt û heta teyaranê Amerîkî jî kesê ji aliyê çem ji aliyê din ji aliyê Newafil Beşîr û bi resmiyeta a a Newafil Beşîr lê hêzê Îranî ki xwestin derbas bikin Amerîkiya li wa xist yanî ev jî mesela pir eş Mezlûm Mezlûm Ebdî piştre. Ew red kir kek Kader. Min li hevpeyvîna wî gudarî kir, got yanî nebûye mana ku ji bi ezmanan piştgiriya me kirin. Niha diaxifî temaşevanek ji Rojavayê Kurdistanê pirsekê dike, dibêje wan wan eşîretên ereban çek ji ku anîn? Pirseke eskerî jî ji te nayê kirin ez zanim meselê siyasî em munaqişe dikin. Ev çek ji ku anîn? Çek ev çend roj in şerê Hesedê dikin. Çekekî giran di dest wan de heye. Aha ew çîrok ev ê, ev çekana berê ew ew mentiqe berê em zanin yanî ji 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 demançê heta tiving heta kleşinkof heta BKS berê hê ba wana heye. Lê her Ez te zêde negirim kek Kader. Te zêde negirim bira bira nebim sebeba Çekê nû ji ku anînê çîrok ev e. Çîrok kesek heyî li pişta wana piştgirtiya wa dike. Di nav sûreta xwe ya kir ne mesela tenê nû RPG biware ya ya bêdeh biware yê yan sarûxin ê ê ê tiştin gelkî teknîka nû ev dewletên li pişta wan e. Hem ji aliyê Tirka de gigiya bi wana yan ji aliyê Îran gigiya bi wana wan hazirînê pîlanên pir mezin kiribûn. Ji bo wilo min got vê sibê me mizgîniya tunebûna pîlana wa kir dawiya pîlana wa ema li cînê dê wê grûpê çeta derkevin wê grûpê bi navê DAIŞ bin uca nava wê ji xwe re pir bikin her yekî û tiştekî wê bike tenê ji bo gi şerê bê xweseriyê bikin giştî di xidmeta dewleta Tirk, dewleta Îran, dewleta Sûriyê de. Mala te ava gelekî spas selametî be tu çend caran programê de kuxiyayî hêvî dikim baş bî. Kadar Pîrê rêveberê saziya Kurd bê sînor ji Parîsê mîvanê min bûyî. Mala te ava.